Fikra demokratî ew dewlet dibe dîktatoriyal, dibe faşîzm. Li welata wisa dimeşe. Faîlî meçhûl heye, yanî faîlî neqfî. Em bêjin cuda cuda tê jî û. Yanî Newroza li Kurdistana Bakur her çar parçeyê Kurdistan jî Newroz ji bo Kurdan rojekî girîng e lê Kurdistana Bakur daha bêtir girîng e. Çimkî Kurdê Bakur statûkî wan tine tê înkar zêde tê înkarê ziman nayên naskirin, nasname nayên naskirin. Ê Newroz berxwedan e roja yanî Kurd wê rojê de re berxwedanê dibînin û bo herin mafê xwe. Ji ber vê ya em hatine şanda HDP'ê, partî û hizbê Kurdê û partî û hizbê Başûr, Kurdistana Başûr em wan bangê wan dikin weka dawetê dikin Newroza Amedê ku werin beşdarê Newrozê bibin. Di vir de yekrêzî û yekîtiya Kurda û piştgiriya Kurdê Bakur bikin. Ji ber vî em hatin me birêzan ziyaret kir û ew ê jî xweşiya te xweşanî dan got em ê beşdar bibin, em jî pê kêfxweş in. Temamê Kurdê ku li diasporayê jî em bêjin li Ewropayê jî û Kurdê li Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojhilat qet ferq neke em ew ro werin di wê Newrozê de hêz bidin gelê Kurdê Bakur. Bi wê hêzê em wisa bawer in em ê siyaseta Tirkî û siyaseta Rojhilata Navîn biguherin. Yani planê me weka partî û rêxistinê Kurd em tava dikin û em ê derbasî sibê jî derbasî Silêmanî bibin. Silêmanî jî partiyê Silêmanê jî em ê bangê wan jî bikin. Temamê partiyê Tirkan tên cem hev êrîşî HDP'ê dikin. زۆر بە سوپاسەوە بەرادەرانی هەدەپە بە داوەتیان کردووین بۆ نەورۆز، ئاهەنگی نەورۆز لە ئامەد.